Di selikê de gelek kaxezên binivîs, kaxezên bijmartin, numerên telefonan û rojnameyên kevin hene. Zanebûn û gemar bicih bûne. Eger ev selêk demeke dirêj wisa bimîne, gelo ew ê çi bibe? Selika hunermend ya ku tijî tiştên dijberî hevbûye diteqe. Lê bêxwîn û bêagir. Rengê spî ji wê belav dibe. Çend hêkîn binê selîkê sax dimînin. Yek ji wan nava wê ya sor diherike. Ya din jî ji xwe dibin tara selîkê de veşartiye. Tiştekî pêwîst hebû? Pece dubun iskindelen, diz yaşı de